Di derbarî giştî azadiya gelan de dibe ku aniha hinek hesasiyet çêbûne. Bi taybet yanî di mijarê mafê gelan de di vî warî de gelek ew hatine çêkirin, em zanin hesasiyet çêbûne, nerazîbûn, berfehl hatine kirin û hinek jî wisa pir bi taybet di çerçeva ku rê vekê li pêşiya şerê navxweyî jî zêde gelek hewldan hene esas yanî mudexele hatine çêkirin ji bo ku di navbera gelan de şerekî derbixîne esas ew ê ku wisa heye. Yanî hewldanên bi vê şêwazî hene ji viya re gerek em hişyar bin. Ji destpêkê de yanî projeyê ku pêş ketiye ser esasê bicîkirina mafê gelan e, di serî de mafê gelê Kurd. Me jî di vê de nêrînê xwe da me got bi vî şeklî nabe. Yanî heta bi niha ji 2012 heya bi niha zarokên me bi zimanê kurdî dixwînin. Ji nû de nişkê va va zarokan nikarin vegerin zimanê erebî û ne rast e jî. Mafê vî geliyê zarokê xwe bi zimanê xwe bidin perwerdekirin. Ji bo wê gereke fermiyeta vê çêbibe. Mesûliyeta me yî herî esasî em karibin bi silametî vê miletê xwe carekî vegerinin ciyê wî û karibin îrada xwe li wê derê rêxistin bikin.